Îro birgeya nûçeyên bi hejmar piraniya wan amar in. Em binêrin em ê ji kîjanê dest pê bikin. Nûçeya me ya yekemîn êrîşên Tirkiyê li Rojavayê Kurdistanê ne. Li gora raporeke Rêveberiya Xweser di encama êrîşên Tirkiyê û grûpên çekdar de bo ser Rojavayê Kurdistan ji nehê cotmehê ve 300,000 kesên sivîl koçber û penaber bûne. Her wiha 352 kesên sivîl jî canê xwe ji dest dane, zêdetirî 1521 kesên din jî birîndar bûne. Piraniya wan birîndaran jin û zarok bûne. Li gorî raporê 510 şervan şehîd bûne, 422 jî birîndar bûne. 34 şervan jî heta niha çarenivîsa wan nediyar e, kes nizane çi hatiye serê wan, 22 şervan jî dîl hatine girtin. Ev di encama êrîşên Tirkiyê yên ser Rojavayê Kurdistanê de ne, bi hejmar jî dîsa ez bêjim 300,000 kes koçber bûne, 352 kesan canê xwe ji dest dane, 1521 kes jî birîndar bûne di wan êrîşan de. Em têne ser xwenîşandanên li Iraqê ka çi amar di derbarê wan de hene. Endamê Komîsyona Bilind ya Mafê Mirovan li Iraqê Elî Beyatî ragihandiye ku ji destpêka xwenîşandanên Iraqê ve li Bexda û parêzgehên naverast û başûrê Iraqê heya niha 492 kes hatine kuştin, nêzîkî 23,000 kesan jî birîndar bûne, zêdetirî 2900 kes jî hatine girtin. Heya niha 93 kes di zîndanan de mane, xuya ye ew ê din hatine berdan. Elî Beyatî got jî hejmara kesên nebedî yanî ew ê ku wenda bûne gihîştiye 58 kesan. Kuştina çalakvan û rojnamevanan berdewam e, heya niha 37 bûyerên wiha jî hatine tomarkirin li ser kuştin û birîndarkirina rojnamevanan. Nûçeya me ya din di derbarê amarên kirîn û firotina xaniyan de li Amedê li Bakurê Kurdistan. Li gorî amarên Desteya Giştî ya Amaran ya Tirkiyê di sala 2019 de 1463 kirîn û firotin bi xaniyan hatiye kirin li Amedê li Bakurê Kurdistanê. Di sala 2018 de 1080 xanî hatibûne firotin, yanî mirov dikare bêje îsal rêjeya kirîn û firotinê 17% li Amedê zêde bûye. Li gorî amaran 56.6% ji xaniyan yê destê yekem in nû hatine avakirin, 43.4% jî xaniyên ku berê hatine bikaranîn, mirov dikare bêje xaniyên destê duwemîn bûne. Nûçeya me ya din di derbarê amarên dadweriya Herêma Kurdistanê de ne. Rêveberatiya Plan û Amaran Encûmena Dadweriya Herêma Kurdistanê amarên sala 2019 belav kirine. Li gorî wan amaran 32,432 keysên hevjîniyê yên zewacê hatine tomarkirin. Li kîjan bajaran? Li Hewlêr 11,144 zewac hatiye pêkanîn, li Silêmaniyê 11,033, li Duhok 8,322 haletên zewacê hatine tomarkirin. Li gorî amarên Encûmena Dadweriyê 8,381 haletên cudabûnê ango hevberdanê jî hatine tomarkirin, çend ji wan li Hewlêrê ne, 3115 ji wan li Hewlêrê bûne, li Silêmaniyê 3448 halet hatine tomarkirin, li Duhok 1129, li Kerkûk û Germiyan jî 639 haletên cudabûnê hatine tomarkirin. Li gorî heman amaran di sala 2019 de 5084 zarok jî ji dayik bûne, 7806 kesan jî koça dawî kirine li gorî van amaran. Ev jî nûçeyên bi hejmar bûn.